Belê temaşevanên hêja rewşa li Rojhilata Navîn gihiştiye astekî wisa ku mirov dikarê bibêje şerê dronan ku dest pê kiriye her roj li taybetî jî Iraqê û Sûriyeyê êrişên dronê hemberî hêzên hevpeymanan têne kirin ji alî xwe ve jî hêzên hevpeymanan bi taybetî jî Amerîka bersiva wan dide. Vê mijarê em dê li gel Mistefa El Neîmî lêkolîner di Korbenda Erebî ya şirovekirina siyasetên Îranê ve ji Hatayê bigirin dest. Silav bo te kekê Mistefa. Birêz El Neîmî destpêkê de yanî ev rewşa ku dibê li Rojhilata Navîn niha em dikarin wekî şerê dronan bi nav bikin? Tu çawa dibîne? Silav ji te re kek Cemal û hemû temaşevanên Kurdistan 24. Bêguman tundkirina van êrîşan li dijî bingehê Amerîkî û hevpeymanên dewletî li taybet li Iraq û Sûriyê bi rastî ne niha ye, beriya niha jî hebûn ev êrîşkirin. Û nîşanên wê yekê hebûn ku dê ev mîlîşiyat êrîşî van bingehan bikin. Ya yekem ew e ku piştî ku piştî Qasim Silêmanî kuştina Qasim Silêmanî we dît bê çawa Qasim Silêmanî ji aliyê Emerîka ve hate kuştin ji ber ku Qasim Silêmanî ew berpirs bû di ber wan êrîşên li ser êrîşên li ser hêzên Emerîkî Emerîkî ve karin bêjin mîlîşiyat mîlîşiyatên weke Heşdên Şe'bî ku gelek navê wê hene li ku derve yaseyê ne, derve yasayê ne li Iraqê kar dikin. Odeya Operasyonên Hevbeş Operasyonên Hevbeş ku bi navê Grûpa bi navê Muqawemeya Îslamî ku li Sûriye û Iraqê heye, herwiha li Libnanê heta ku bigihê Yemenê. Bi rastî evana jî hemû ji bo çi hatiye kirin ji bo rûbirûbûna Amerîkayê li navçeyê. Duh me dî me dîh bê çawa li her du kêlgehên Omer û Konîko hate armanckirin dikarim bêjim li bingeheke bingeheke Amerîkî nêzîkî kampa Rugban li ser sînorê navbera Iraq û Sûriye û Urdunê de Her di vê dema dawî de wê gelekî zêdetir bibe jê ev êrîş di navbera her du aliyan de ez dikarim bêjim her du mehwerê, mehwerê Îranî û mehwerê Emerîkî di riya di riya amrazên xwe de bi taybet Îranê Îran lê pirs ew e ku ev amrazên Îranê wê bikaribin ça rewşê li ser erdê biguherin yan na bi taybet piştî êrîşên Emerîka doh li Bexdayê Li Bexdayê wedî bê çawa çawa Amerîka êrîşî serkirdeyê serkirdeyekî Heşda Şe'bî kir. Em gelek behsa gelek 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 wan kesayetiyan bikin ku Amerîka wan kiriye armanc. Ev operasyon û ev armanckirina ji aliyê Amerîka ve ji bo wan wan ji wan armancên armancên li ser erdê Heta kuştin û kuştin û armanckirina kogehên çekan û cebelxane bi rastî dirêj nake bi rastî û evana hemû demkî ne. Sedem çi ne? Kek Mustefa, Kek Mustefa tu dizanî ku Îran niha dibêje daxuyaniyên fermî nûnerê Îranê li Neteweyên Yekgirtî dibêje qet tu pêwendiya me Bi va milîşyatan re nîne, Îran qet alîkariyê nade û em bi xwe jî yanî fermana nadin va milîşyatan, ew bi xwe biryarê xwe din, tu peywendiya me wa re nîne. Dîtina te bigirim, nirxandina te bigirim. Ev ragihandina Îranê ev tenê revandine ji berpirsiyartiyê bi rastî heta ku gelek tiştan bi dest bixe yan jî neyê sizadan lê operasyona odeya operasyonan ya ku Îranê serpereştiyayê dike ku Ismaîl Smaîl Qaanî serpereştiya wê dike. Wê demê jî Hizbullaha Hizbullaha Iraqî amade bû, Tevgera Nûçeba û Seraya Selam û gelek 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 grûpên di nava Iraqê de ku dervey yasayî ne, dervey hikûmeta Iraqê kar dikin bi rastî Îran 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 dixwaze xwe ji vê yekê birevîne. Amerîka dizane, dizane ku kî li pişt van êrîşan e, hemû jî ew mîlîşatên bi ser Îranê ve ne ku li nava xaka Sûriye û Iraqê bingehê wê û bingehê hevpeymaniya nedewletî de dikine armanc. Amerîka jî li gor biryarên navdewletî serderiyê li gel van mîlîşiyatan dike. Amerîka jî Amerîka hewl dide ku rûbirûbûneke Rûbirûbûneke demkî li gel van milîşyata ne êrîşên baş jî li wan dixe li wan xalên li serbazî li taybet li Dêra Zorê û li Bûkemal li ser sînorê Iraqê. Herî dawî jî wedî bê çawa li Bexdayê kî hate kuştin serkirdeyekî Heşda Şe'bî ku ji tevgera Tevgera Nuceba û hin kesên pê re. Kek Mistefa ger bi kurtî tu bersiva min bide yanî li gora bahweriya te ev êrîşên hemberî hêzên hevpeymanan Dikarin bigihin armanca xwe? Projeya Îranê nikare armancê xwe bi dest bixe ji ber ku îro Îran ketiye wê çarçoveyeke ew milîşiyatên bi ser wê ve çarçoveya terorê de ne li ser asta navdewletî wek hûn dizanin Amerîka jî Li ser erdê heye, Amerîka li ser li ser esmanê li ser esmanê Sûriya hemû Iraqê heye bi rastî Amerîka bi tundî rûbirûbûna van milîşiyatan dike wek hûn dizanin li Bû Kemal Qaim ku dergehekî sînorî di navbera Sûriye û Iraqê de ye. Amerîka nahêle bi awayekî rasterast hemahengî hemahengî di navbera wan aliyan de hebe. Amerîka yekser wan armancan dike, wan cihan dike armanc. Belê. Spas bo te Mustafa El Neîmî, lêkolîner di Korbenda Erebî ya Şirovekirina Siyasetên Îranê de.